Di çarçoveya zincîra ji çalakiyên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya li navenda rewşenbîrî û civakî ya rewşen Bedirxan li kampa Goylan bi hilkefta 39 sal derbas bin ser koçberkirina helbestvanê Kurd Cegerxwîn. Şevbûhêrkek helbestî ji bo jimareyek helbestvan hate sazkirin û tê de her yek ji helbestvan Hemdiya Mistî û Babîsok Amûdê û Şiyar Aliyanî û Rakan Heso û Mustafa Elî gurzek ji helbestên xwe pêşkêş kirin digel hejmarek nivîskar û rewşenbîr û helbestvanên Kurd ve. Herûha Hemdiya Mistî tekez kir ku wê jî di xizmeta hemî millet û jiyanê de ji ber helbest wergerandina hest û rewşenbîriya mirov ye. Ev şevbêrka helbestî û me çêkir di kampê de me dixwest milletê me li me bigihê hevdû û ev kesê zanayê me û rewşenbîrê me ê got xizmet kirin û koça dawî kirine em ti carî xizmetê wan ji bîr nekin. Herûha her ji alî xwe ve helbestan Babîsok Amûdê dibêje yê ku kevnî wî tune be nûyê wî jî nîne û ev şevwêrk meldar xist bin slogana koça dawiya Nemir Seydayê Cegerxwîn de ku em karibin di rêya helbestvan û nivîskaran re em milletê xwe hişyar kirin ser yekrêziya milletê Kurd. Li ser rewşenbîriya milletê Kurd ku ziman neye piştqovkirin yan binçavkirin ku li kevne şopê xwe miqatebin û xwedî derkevin ji ber ku wan kesan ew bingeh ji me re danîn. Em dibînin weke nerîna her nivîskarekî ew ku welat aram bibe û yekrêziya milletê Kurd çê bibe. Çend stiran ji helbestê Seydayê Cegerxwîn bi dengê hunermend Hemed Xêr ev şevwêrka helbest xwendinê bi dawî hat. Mustafa Remzî